Belê. Ev dem û hemî demên we xweş bi gelî temaşevanên hêja. Em we re êvareke xweş em bêjin rojiya Remezanê Remez rojiya elema Îslamê em pîroz dikin. Dibêjin bila Xwedê rojiya oldara, bawermenda qebûl bike, bibexşîn ez alîkî de ji parvekirin dikim. Hêdî hêdî mêvanê min jî hela tesîra tesîra fitarê ser wan neçûne nehatine loma em hinekî wisa bîna fire. Wek min got bernama me vê yanî îro yekem ket meha rojiyê mêvanê min herd jî oldar in. Yanî wek min nînin, oldar in. Loma jî bira rojiya wan Xwedê qebûl bike. Niha hinekî fitar mitar ecele min jî got rehet bin hinekî ez ê xwe feda bikim bo we. Ez ê bo we xwe bavêjim êgir. Ez ê hinekî hinekî serî gowa lê badim. Ez ê stran mitran tişta bêjim. Heyanî heyanî meydan hinekî germ bû de hûn zanin We reklama da dît her jî starên giran in yanê. Loma em bêjin heya wana hatin bîna fire ez we re xêratina we bikim bêjim kerema xwe her kî me temaşe dike bira bernama me parve bikin. Wekî hûn parve kin bawer bikin zerera wê we re tune, zerera wê pezê sor re tune, zerera wê yanê em bêjin der dor esnaf û nizam kesa re tune. Eger hebe em bawer bikin em we naxwazin tiştekî wisa. Ez stranekî bêjim. Bi xêr silamet mêvanê min ê ji bên bira çaxa xwe qawa xwe jî ser fitara xwe da bixwin. Waxla dilî, waxla dilî, waxla dilî, waxla dilî, waxla dilî. Dilê rezîl bixwe dimirim derdê keçka emnî waxla dilî, waxla dilî. Dilê rezîl bixwe keçka minî dilmeha meke we yetîmê rişê şerê li ser bejna zirav bela meke. Alikî cigerê min sax maye lê teresê xerab meke. Şevên payza dirê şevekê were li kêleka min rûnê min ra qise weyla xeber dan ke. Derdê dinya li gê geleke heya berbanga sibê ji xema dilê min bela ke. Ê waxlo dilî waxlo dilî waxlo dilî ê wez dimirim derdê keşka minî waxlo dilî waxlo dilî. Dilê rezîl bibo şevê payza dirêj heya berbanga sibê çimam aciz dikî nasekinî. Ez ê bala xwe didimê xala sipî çenga min xan dikir. Min got qîza ji min re digot xalo bûka wetê wezî kalim hey wext dilê rezîl ez kal dibim heralo tu kal nabî. Waxla dilî, waxla dilî, waxla dilî, waxla dilî, waxla dilî. Dilê rezîl biba ez dimirim derdê keşka minî wexla dilî wexla dilî. Keşka minî biba cote elbê Bayburtê li ser milê xwe da tîne. Xwe li pêş derê mala bavê min re qismeneka ber ve kaniyê diheşîne. Min got mala xorta xerab kiriye, gelo çima dilê gelek karê vî zemanî dişewtîne ê wexlo dilî wexlo dilî wexlo dilî ê wez dimirim derdê keşka milî wexlo dilî wexlo dilî. Dilê rezîl biba şevê payza dirêj heya berbanga sibê çimam aciz dikî nasekinî ez ê bala xwe didimê xala spî çenga min xan dikir min got xîza ji min re digot xalo û ka wetnê wezî kalim hey wext dilê rezîl ez kal dibim heralo tu kal nabî. Wexla dilî wexla dilî wexla dilî wexla dilî wexla dilî Dilê rezîl biba ez dimirim derdê keçka milî wexla dilî wexla dilî Keçka milî miba dilê min kanînga dor bi qiçî Le bihara berfê serê çavkanînga rabû min got qiçî binda heme ewicî. Xazêliya min vî xortî bi hefsala bigere welatê xerîban û qurbetê sala 80 vegere rizê gunda dema ke xwe ra çavê serê xwe dî dilê xwe zewicî ê waxlo dilî waxlo dilî waxlo dilî ê wez dimirim derdê keçka milî waxlo dilî waxlo dilî. Dilê rezîl biba şevê payza dirêj heya berbanga sibê çimam aciz dikî nasekinî. Min got xala sipî çenga min xan dikir qîza ji min re digot xalo bûka wetnê wezî kalim hey wext dilê rezîl ez kal dibim heralo tu kal nabî. Mêvanê min hela hazir nînin loma Wek min got ez serî guanek lê badim. Bira ê din jî bê yek hazir e yanî em neheqiyê nekin yek hazir e. Heya ê din jî hat ez hinek meydanê germ bikim. Mêvan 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 can mêvan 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 can mêvan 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 can Kerem ke şêniya bavê min. Çi bi mêvanekî bi ezîzey Mêvan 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 can Çi bi mêvanên ezîzin Kerem ke şêniya bavê min Saza desta ji dara gûzey Mêvan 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 can Saza desta ji dara gûzey Kerem ke şêniya bavê min Mêvan lê dixe yar dilîze Mêvan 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 can Mêvan lê dixe yar dilîze Kerem ke şêniya bavê min. Mêvan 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 can Mêvan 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 can Mêvan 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 can Kerem ke şêriya bavê min. Sîpan gaz ber gazoy mêvan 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 can Xopanê gaz bi gazoy Kerem geşêniya bavê min Quntarê şînî û sazoy Mêvan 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 can Bintarê şînî û sazoy Kerem geşêniya bavê min. Mexelî pezî mazoy mêvan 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 can Mexelî pezî mazoy kerem geşîniya bavê min Mêvan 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 can Mêvan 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 can Mêvan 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 can Kerem ke şêniya bavê min. Min wir de xwe bîr kir, bibaxşînin ji ber tiştek serê min de derbas bû. Min ê bigota Mexelê pezê mazo hinek lawikê me yên van stranên gelerî dibêjin hatin bîriya min dibêjin mexelê pezê lazo. Kuro tu hela pêz dêwêr nizanî stranê kurdî dibêjî bira. Dibêje yanê tu nizanî hela Kavir çi yî, hoget çi yî, qert çi yî, maz çi yî, beran çi yî, nizam çi yî. Belê, belê em bêjin mêvanekî niha tev me bûne, me temaşe dikin ser sera serçava hatibin. Hem ez hinek peyam, hinek silavê wan ha bînim ziman. Leyla Çildergûşî ser serê min ser çavê min hatibi, pêşkêşvana me a hêja. Hîcam Flogas nizam çi navên Rûsî Mûsî ez zimanê ez heşt sal ya xwe da Tirkî hîn bûm. Kurdî vir da wê da zanim yanê yanê nekin wê yekê yanê. Dibêje Leyla dibêje dîsa serkeftin kek Derwêş û cîkî da jî gotî tiştek çiqas xweş gotî. Gotî tu kal nabî. Ez hêvîdar im ez kal nebim hêvîdar im. Sedî Wusif Helbestvanê hêja ser serê min ser çavê min hatî, Kinyazîkê delalîkê apê xwe ser serê min hatibî, ew jî me re dinivîse. Navekî rûsî heye ez rûsî nizanim wek min got. Îsrafîl Mîrzoyev ser serê min hatibi, wezîrê mamoste Kinyaz Mîrzoyev ser çava hatibî, Davîd Mîrzoyev Malbata Mîrzoyeva zehf in vê varê ser çava hatibin. Edward Suleymanov, Reşat Tunç ser çavê min hatibin. Em hêviya em neheqiyê mêvanê xwe nekin. Yek hatî yek yanê yek hela çay, qehwa ew kê îftarê kêfa wê derdixe. Tişt nabe, tişt nabe, tişt nabe. Em meydanê vala nahêlin. Kînga hat Bila ser serê me ser çavê me bê. Hinara Tajdîn Saeta we xweş bi serkeftin timê para bernama we be mamosta ser serê min hatibi Hinar can ser çavê min hatibî bi nav va em Hinarê jî nas dikin helbestvanekî hêja roman Xelatiyan, Xalê Rustem, hemî ser çavê me hatin. Belê, ez bêjim em bi dil û can, bi dilê xwe de, bi çepkê we ve wek em tînin ser dîkê, ser sahnê, em mêvanekî xwe bînin, em mêvanekî xwe bînin ser sahnê, em mêvanekî xwe bînin hember we, bînin pêş kamera. Wey, kekê Xenî tu ser ser min û ser çavê min hatî. Deng nayê? Deng nayê te derkev cardin wer. Deng nayê te derkev cardin wer. Çima deng nayê? Derkev cardin wer. Teknîkî carna wisa dibe. Belê dîsa me kî me ku da hiştibû Medîna Mîrzoyeva dibêje êvar baş û bernama we xweş bi ser serê min ser çavê min hatibin hemî me tenê mehêlin weşana me parve bikin heya mêvanê me hat heya mêvanê me hatin pardon heya mêvanên me yên giran û giranbiha hatin tev me bûn mil dan milê me Em bêjin îja hev re em ê em ê hev re qeydên qeydên govendê giran giran em ê lêxin. Rehet bin. Kekê Ferxedîn ji ji Alma-Ata Kazakistanê ser serê min ser çavê min hatî ew ji me re dinivîsi. Bi xêr hatina wî jî dikin. Bila Ecela me tune. Qet rehet bin. Ew mêvanê me yê ki ha dikin ha dereng tên em ê ceza kirin wan re bibirin. Heya paşî ve em pêşiya wan bernadin. Heya paşî ve. Yanî em pêşiya wan bernadin çi xwe yekem du heb xizne ne. Yanî xizna wan xelas nabe. Piştî wê yanî em bernadin, em lê têr nabin ku berdin. Hûn jî zanin. Em lê têr nabin berdin. Kekê Orhan Onat ji herêma Emerîh Klêve Almanya ser çavê min hatibî, ser serê min hatibin. Di em ê niha vir da wê de bi fol konsantre em ê bernama xwe pêşkêş bikin, rehet bin. Çiqas ecele be hiqas nebaş dibe belê kekê Xenî cardin way hat em mêzekin niha ez hêvîdar im dengê me yê herê ku deng neçê îja hêrs dikeve xwe xwe ra îja tişta dibêje ez bawer im dengê gelo temaşevanên hêja deng baş tê we yan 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 tenê problema dengbêj Xenî yin. Kerema xwe hûn dikarin bêjin kerema xwe deng baş e an na? Cîhan Akbaş ser serê min hatî kerema xwe kurdî binivîsî baş dibe. Ez bawerim bawerim tu kurd î. Bawerim. Bawerim. Deng baş dibêje kekê Orhan baş. Em ça bikin? Gelo em stranek dîsa bêjin yan heya mêvanê min hatin? Yani asa kere ker nabe yan yani tenê em wera meteloka ew ka jî bêjin ew jî ne baş e wek bibaxşînin yani heşa heşa wek we dixapînin ew jî ne rast e. Ka stranek dîsa bêjin hemî hey hey. Se hebe meydan mayî min ra. Belê em dîsa sêgeheke Herêma Qersê, Radyoya Êrîvanê rehmet lê be Memoyê Silo gotî, Stran miqam sêgeh e lê ji la ton hildidi gelek hevalê me dibêjin Huseyînî na miqamê sêgeh e em wara pêşkêş kin. Ka em ji dikarin wê tamê bidinê an na? Bi xêr silamet mêvanê me yê ji bên heya hînge. Bê were têlî Têlî canê piçûkê nezanê der û xêlî Ax derdê wê kul malê şevê jiyane dirêje xewa min tê çima ji bona kêf û henek û laqirdiya tu nahêlî. Telîzanê. Te dibê şev şev halê dilê min û te ro şev şilîtê. Kurmal canê dibê guhera pezê gede lawkê mav herîtê. Betelî Kul malê dibê wî şevê varda me derketiye seyra xulê Ax de dibê delalê wî şevê varda me derketiye seyra xulê Şewqê daye dor mezelê Şêx Resûlê Hêgidîno De devê hezxwînê min ser mala bavê te hene De tu were ramûsanekê bide min e wele navê xwe pêş wan hezxwîna min qebûl e. Bê telî canê Îşevê warda seyra dilê min û te ra xwe dane wan ezmanan. Hîbê delalê şewqê daye taxa jorîn her çar malê mazûvanan. De tu were Gidîno bala xwe bide da wezê wî şevê varda çûme xwazgîniyê têliya delaliya xwe ye. Herê dibe şahê ecemî şevê varda dijî tê ye. Bê telîzanê Ê çemê war feçayê tê dilê min û te role me li min. Delalê dibê çemê war feçayê tê dilê min û te role me li min. Singê te kitibe zarê te ji min re qilimê. Birînê têlî delalê xelqê birînê şûran û wan kemanê. Erê divê birînê em evdalê Xwedê birînê derdê dile min ê bîsiye tilî pêçiyê te merheme de tu were tilî pêçiyê xwe bide ser devê birînê bira xwe ra bêje lo kûr binole. Ez bawer im, ez bawer im her du mêvanê min jî hazir in bawer im Kekê Xenî deng tê niha Kekê Xenî? Eko û û mamoste mamoste Kazo dengê min niha tê we herda jî. Hûn dibînin Erê, merheba. Hûn ser serê min ser çavê min hatibin. Sedanê da hindik tê. Çima gelo? Nizam. Her kes dibêje deng gelek baş e çima ba te ez bawerim te dengê telefona xwe venekiriye ez bawerim. Mamoste Kazo kerema xwe telefona xwe ser kêlekê bizivir. Yani tu xwe ser kêlekê nezivir ya tele. Asa ay her bijî ay her bijî. Yani aha nebin. Na, na. Hûn her jî ser serê min hatin. Wek min ber, wek min berî we jî hinekî hinekî ça dibêje hinek herema dibêjin viz yanî vir viz hinek tirkî dibên dedî qudî min hinek dedî qudiyê we paş gotinê we kir lê dîsa jî Hûn ser serê min hatibin du heb dengbêjên giranbiha, du heb dengbêjên tenê giran yanê barê wan giran nîne, hîmê wan jî gelek gelek kûr û giran e. Yanê yekî yekî ji yekî ji çav yekî ji Spas dikim gelek dilxweş bû kek Dewrêş. Na yekî ji Wek min got yekî ji çavkaniya Hecî Evdilkerîm, yekî jî çavkaniya Reso. Em bêjin av xarin e. Ewa bo gelek kesa helbet zanin çiqas qîmet û rûmet hûn ser serê min hatin. Mixabin, mixabin, sed mixabin ew direng tê nizam çima. Deng giran tê erê gelo çi problem e? Problem ez bawerim baweyî. Yani temaşevanê me me test kirin. Belê. Hevalê Dewrêş. Dengê kekê Kazim xweş tê dengê te giran tê. Hevalê Dewrêş. Ez xwe bikujim. Ez xwe bikujim niha. Ez xwe bikujim. Dengim çima giran bê? Bisez, bisez, bisez tiştekî din bikim bisekin. Bisekin. Bisekine. Niha dengê min çawa tê? Aha hinkî pak bû. Bisez tiştekî din dîsa bikim belkî daha daha zêde pak bibe. Ey baş e. Niha çawa yî? Daha rind bû. Niha daha rind bû. Ê pir baş. Ê elhemdülillah. Ê elhemdülillah. Elhemdülillah. Hemdê Xadê ra şükür ya Rebbî. De de kerem ki kerem ki hema tu me ra germe germ stranekî bêj heta mamoste Kazo dest piyê wî tê berrî. Hema tu me ra stranekî germe germ bêj ha. Kura tu ne merî ne camêrî Berxa tu ne merî ne camêrî Eger tu mêr bî bextê mêranê di te de hebe Te malê xwe bidî canê xwe bidî kavlê xwe dala werî min birevînî Ez ê birime te kilîta te derve bikim şevê tu bişkene Wey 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 Canê can. Kura welî bim welî berxwe welî bim welî bejna mizrave mînanî tag li hanak bêşî dike li hafa gelî li bejna mizrave şîn dike li hafa gelî wera det were li kavlê bedala malê xwe bide canê xwe bide mibrevîne Li pişt perdela me li bûka rû bi xêlî wey dil wey dil wey dil wey dil wey dil wey dil Saliho kura bela mizrawe mînanî gula ber bi roye Çavê min belek in dew lêvê min tenik e zimanê Musa şirîn e tu dibêjî qey gezo ye. Wele dew lêvê min tenik e zimanê Musa şirîn e qeysa tu dibêjî gezo ye. Sîng û berê min salhê waxê ra mînanî mastê miya ser bi to ye. Bey. Geliyê va logina bextê we da me îro gilî gazinê xelkê salan me haye. Gilî gazinê min û Salhê axê herro û herro ê wey dil wey dil wey dil wey dil wey dil dilo wey dil Hey. Wey tu her hebî, wey tu her hebî, wey tu her hebî. Sibeda sibeda çavê min rêya mêvana mamoste Kazo meselek digot wextekî digot. Keçi ev mal da nan tune na lev mêvanê çi bixwin? Eke kazı. Eke kazı. Merheba ehlen ser serê me hûn çawan in baş in? Sağ bî min got. Belê. Tu rewşa tu rewşa civak û cemaetê giranî. Spas dikim. Tu gula li nav xortanî. Tu Ezîzê min î. Cemaet û meclîsê giran da merhem û dermanî. Geley dilxweş bûm ezîzê min in hûn hemî jî eynî wisa nin ez baweriya wê derê me yek bi we yekê hîn daha qedirşînastir e qedirgirantir e ez we pîroz dikim. Zor spas. Gelek spas, gelek spas. Mamosteyê hêja. Mamosteyê hêja, mamoste Kazo. Belê. De kerem ki, kerem ki. Yani Ev bîne. Bawerim bawerim tu niha Wanê Erê. Tenha Niha. tenha ava Serhedê jî vexarî niha tu niha tu yê bihelînî yanê. Ev çi problem e tu ku mêze dikî hela min mêze ke hela aha vî alî mêze ke. Deng hinekî kêm tê eceba ji min e an ji we ye? Dengê Kekê Xanî ji te kêm dibîst çawa bû? Dengê Dengê min çawa tê kek Derwêş? Gelek baş tê, gelek baş tê. E gelek baş be baş e. Yanî yê te hinek hindik tê e nizam. Ê hema dengê min xwe ew e yanê yanê dengê min hey min veşartî ja dengê xwe. Erê erê baw qêrîna qêrîna qulingê me gelek guhdar kiye meraqa neke. Spas dikim spas dikim. Şagirtê te me her wext. Şagirtê we her duya min jî ne te te. Spas dikim spas dikim. Yani Hûn çawa ne? Rewşa we çawa diborit? Rewşa me eger tu stranekî dest bikî gelek baş bibe. Baş e. Em bo wê tiştê hene bavo. Niha hinek dengbêjê me yên hêja jî me temaşe dikin. Ji wan yekekî mamoste Mihemedê Beyro. Aw. Mihemedê Beyro bîr û baweriya me ye, rihê min e, jiyana min e, emrê me ye bi rastî jî dengbêjekê herî sereke ye di piştê Raso ez karim bêjim hem edebiyata Raso hildaye hem edebiyata miletekê hildaye. Bijî. Bila Xwedê saet qeweta wî rabe. Dîsa dengbêj Hikmet me silav dike. Ji Almatê Rafîkê Yaqûb çepka lê dixe. Bawer im Rafîk hûn hev re nas in. Gelek yanê me xwend navê wan cardin cardin ez dubare nekim kerem ki tu stranekî hela stranekî ve germ bike xaş bike piştî wê em ê binêrin. Bila ser serê min ser çavê min. Ser çav ser gulan. Bê axayê min û Eyşayê min ji Helebê bê berjeyê Bê maqulê min û Şam ji Helebê bê berjeyê Leminî bala xwe didaye delal û babî xezwarî bo ez nijdînê yêrey. Şan şûdê ele torunê li dinyayê de pir gelekin. Îro şerekê daniye li çay böle cigel kilîsan tabeyî. Lala keko çoye pişa. Askenê zor Xelîl Paşa devê mîrata man hêrê daye nawa ez şal wêrê hay lo ay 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 Çaşûne li torin li dünyayê de pir gelekin Îran mêra dikuje bû kêr û bi xêlî ji malê baban da maye. Her kes keçe xwe malê xwe da dike de mal û mêre elim ay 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 ay. Canê canê. Erme Ez ê piştê ele torinê babê zankekê Hesen Begê nemînim wê car dünyayê. Wey saeta te. Bê maqulê min Ayşayim ji Helepê bi zeytûnê La bira Şam ji Helepê bi zeytûnê Li minî bala xwe didaye Delê elo esmarî bazî keferşîney Şaşûdê ele torinê li dünyayê da pir gelekin Îro şerekê daniye li çay bêle cigê li kilîsan tabeyê Wele çawa pîşanê zolavê zor Xelîl Paşayê Mêra dikuje devê mîrata bara bêl dide nava şalvê dizîne ay lay ay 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 Le hay lay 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 Ez ê piştê ele torinê babî sonkekê Hesen Begê nemînim wê cal dünyayê. Wey tu her hebî. Vay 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 Heta gelek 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 sax bî. Me me bi xêriyê de me bi xêriya dar awê te bi xêriyê de bin hêdî hêdî gem dibe. Elê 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 elê. Azîzê min î. Yani stranek gelek De bêje. De gelek bêje xweş baw. bû. Em ê em ê îro stranan gelek bêjin, ji kerema xwe re tu jî bêje. Eja Hemî dora kekê Xenî. Hemî destpêkê de min got hûn her du îro alîkî de cezalî ne, alîkî de cezalî ne heta paşî ve hûn werin. Alê din jî kes pêşiya we jî bernadin zatî. Qexem nîne. Ez ev rebera egîtê mala bavê xwe barime me gelo li dinyayê çim dunya pişmêrî tunîne. Herê herê herê. Muhammedê Beyro, Muhammedê Beyro. Şevdînan berda çeme şevdiya qismaniye çevde berda çeme. Milî siwer û keremê mezûran sekinî û rirexe derî endalê bozbera xwe da û ceme. Xezalê digo koranî hemî çavê min û te date min nizam berxê mala Mistefa axa wê bişîne şêwî cahîlanê topraxa şahê ecemê. Ela bala xwe bide şahê şîrê berxê mala Ehmed bavê Elmesya li dinyayê gelekene xwe ji wê re son da qesimê son xwariye. Wele bîsmê kuşte meydanê gava xwe dirêj kiriye tu car ranave ser cinazeyê Evdal û Keremê lo mîro lo mîro lo mîro lo mîro lo mîro lo mîro lo lo mîro lo mîro Ez ê rebena egîtê mala bavê xwe marimê me hewî gidina li dinyayê ez çi bikim da pişmêrî tinîne. Canê canê. Hewilê da remine min sibe bû kereme benzina bi se denga ba dikirde evdal evdalê bazbela denge xwe nekir. Her du berxê mala Mistefa sekînî bûn li binya qonaxa se her da bi hev ra min şev nekir. Wek koranî bi çavê min dihate min dizanbû waxa berxê mala Mistefa avçîne şewitiya heyranê. Ela bala xwe bide ya ku hecî serê berxê mala bavê min pê bikene û serê eyvê kurma xacanê kurma li dinyayê tarûmar key. Ela vê zimê ecêba gira ferzende çwe derê birehmê keko bê zivistanê zê sînim lo bêbexto xwe yî nekir lo mîro lo mîro lo mîro lo mîro lo lo mîro. Rêbera Egîtê mala bavê xwe marûnê li dinyayê bê piştmêrî tunîne. Canê. Ewilê da rêberê sibe vezê hatime şewca qisqaniyê li vî girî. Maqulê mala bavê min pepûkê qisqaniya şewtî ro li vî girî. Mirî keremê bezira bi evdalê bozbera li binê kona bi komê bira û pismama ez ê sîrime va logira rûniştin ja şêwr û min şêwre dikirî. Wele şare şûnê berxê mala Evdilayê Mistefa Begê li dinyayê gelekene keremê bezira bi evdalê bozbera soxariye. Tu carî qebûl nake qanûn û nîzama vî gawirî lo mîra lo mîra lo lo mîra lo mîra lo lo mîro. Ez ê rebera Egîtê mala bavê xwe malûmê hew gidila li dinyayê ca pişmêrî tunîne may may. Hey. Saet xweş, saet xweş kekî Xenî, mamoste Xenî saet xweş. Helbet gelek stran, gelek strana vê varê hûn ê pêşkêşî mêvanê me bikin. Cardin ez bêjim hûn ser sera ser çava hatibin. Lê ez dixwazim hinek hinek tişta hinek sohbeta we re bikim yanê. Niha stranên we sedan sala tên gotin. Lê sohbetê kem bikin giliyê ku hûn bêjin belkî gelek ciya nehatine gotin. Ez dixwazim taybet mamoste Kazo dengbêjî çî dengbêjî dengbêjî hûn hêla dengbêjî de hûn ê çi bêjin dengbêjî çi ye yanî? Pirsekî gelek di cî de ne. Rast e her hunermendekê me an her dengxweşekê me an her dengbêjekê me xwe dike ne dengbêj. Lê barê dengbêjî barekî gelekî giran e. Terbiya edebiyata ku dengbêjiyê kesekî ku li gel nehildetin Ji nava gel danê dayîn standina wî dengbêjî tune bitin, edebiyata ji edebiyatê dûr e. Yanê ji dengbêjî jî kêmasî gelek e. Tenê stran ey, du sê stran, deh stran min gotiye ew, ew nabite dengbêjî. Dengbêjî lêkolînwan e, dengbêjî hebûna miletekî ye, dengbêjî esasê rîşa ku dara çinarê xwe berdete binê erdê danê, sed caran ba û bahoz rabin, ew dar ji cîwa naleqet, xîmê dengbêjiyê xîmekê wisa esas e, di ser de hezar car tebeq bêne çêkirinê xira nabitin, nahejitin. Ama dengbêjiya ku em bêjin di mehlê de girtibitin, soqaqê girtibitin, ji bo berjewendiyê gel ne, lêkolînê ser nekiriye, yanî em bêjin ji edebiyata milet û dengbêjiya stranê û strana ku di civakê dengbêja de, civakê mezina de, axa û bega mîra ya kurdewariyê de mezin nebitin, bi rastî jî kêmasî gelek e dewrêşê min, kêmasî gelek e. Çimkî marîfeta herî mezin, edebiyata herî mezin civaka dengbêjan e, dîwana dengbêjan e. Dîwanê dengbêja ku wexta dirûnê qîmetekê herî mezin didane dengbêja çi bû? Ew dengbêj li kêleka axa û bi bega bi mîr bi mela bi li bal wî bê. Belkî li bal hinekan dengbêjî wisa piçûk bê te diyarê na. Çimkî ewî marîfeta herî mezin ji zanawana digirtin, ji însanê xwendewan digirtin, ji însanê dunyadîtî digirtin, ew dibî barekê herî mezin. Yanî ez hezar Belê kekî xenî hema ciyekî mamoste Kazoma wir da dewam bike. Yanî niha em bêjin ewî helbet serê ew kênekî vekir serê lodê. Dengên baş tê te deng. Belê belê. Belê. Yanê mesela dengbêjî dengxaşî yan pir stran zanebûn e, afirandin e, kîjan dengbêjî? Yanê niha hene kes hene ez dixwazim taybet balê bikişînim wir, şaş neyê fehmkirin. Mesela dengî wî gelek xweş e. Êle dinêrî talanta dengbêjiyê tê de tune yan tema dengbêjiyê nîne. Yan jî yek hey gelek strana dibêje yanî gelek strana zane. Ema yanî dinêrî dengbêj nîne gelek strana zane wêva nabe yanî. Kîjan e dengbêjî ça be? Rihê min, jiyana min, emrê min, bîr û baweriya min, kek Dewrêj. Em dikarin dengbêjiyê di du şaxan de li hev de cuda bikin. Yek dengbêj e, yek dengbêjî ye. Mena dengbêjê ew ê ku gotinekê te girtiye, yek li wî girtiye, yek me li yek başqe girtiye, me înadê dana bi hev ji wî re dibêjin. Ew ew yanê bi kar nayne, tenê bi gotinê cuda cuda tîne de te berhev xwe re dibêjin dibê ev dengbêjî wî re dibêjin dengbêj. Ama dengbêjî afirandin e. Dengbêjî di nava civaka miletê Kurdanê xwe hazir kirî di gotina herfa Quranê çi be ew ê de te pêş. Yanî caran em dengbêj dikene pêsîra hew di merxebê hetanê şefeqê em di nedirabûn. Ji ber çi nedirabûn? Eger ku em çûbana me awekî bixwara digot hey wax ewa kêmasî ye. Yanî dengbêjî bi vî şeklî şeklê du curan e. Curekê ew e ku Kilamek li wî girtiye, yek li wî girtiye, dibi dengê wî jî xweş bit, dibi semta wî jî baş bitin, pêş bêjin. Ama qayde qural tune ye. Qayde quralê wê tune. Qayde quralê emsaliyeta dengbêjî meri gerek di nava gelê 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 xwe bigire. Kî derê gelê xwe? Civaka miletê Kurd a dengbêjî em diçûn bi heftan yanî heft rojan dawet şayî çêdibin. Em dikene pêsîra hev de. Bi rastî jî dengbêjî evê demê de bû. Îro dengbêjî rabîye. Mêrî kilamekê Raso dibêjî, kilamekê Evdal dibêjî, kilamekê nizam Seydayê Hejarken dibêjî, yê Şakiro dibêjî, yê kê dibêjitin ew jî nîvçe dibêjin. Wextê ku nîvçe bête gotinê jî wê we tête ew dengbêjî ye, ew dengbêjî ne ew dengbêj e. Gelek em dikarin ser wan gelek fireh jî xeberdanê bikin. Lê tabî bernama te bernama te ew qas ku dest nadet. Ez dikarin bi vî awayî wiha bîn me ziman bo te. Peki Kekî Xenî ka dixwazî madem giliyê te nîvî da ma tu stranekî bêje em dîsa dewam bikin. Wele gorî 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 ew gorî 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 car goriya te me. Weleze qewla gulê û sosinê rihanê li be bîna te be. Bi şevê rayeke de heyra bar û temelê dinya destê xwe bide ser vicdana xwe ji dayim giriftar û birîndar e berdar. Te gorî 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 ca goriya te me. Gorî heyra wele zeyra ez teyra te tawusem Ez ê li çêrim li zozanê madra gel xana nevî çay wele bi şevê digerem bi royê serê rek û dirbay ez dibelisem eger hûne sola delalîka dilê min ji min dikin Wel ez xelkê welatê Serhedê Macirê Tapê Qersê Hêsîr û Dîlê Nawrisim Ax gorî gorî bê ez goriya te me. Gorî heya gelo ev çi konê reşê halê gire. Wele bate ji bara dînê guhetine Wele kongirane çîto perde ranagire Ew delaya dilê min wele lê ev ji xizê me zertire Eger hûn ê sola delalîka dilê min kirî ra Xelkê welatê Serhedê Macirê Tapê Qersê wê sîr û edîlê dîna gavirê gorî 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 bi goriya te me. Wey saet xweş. He. Saet xweş. Bêje hevalê me yê welatê em dibên welatê jêr. Em wîna wala kilama dirêj nekin bila kin kin wê be. Belê. Mamoste Xanî. Em dîsa em dîsa wir de hinek dewam bikin. Yani ewana hinekî tiştên birînê birînê kûr in. Ha canım. Ekê dewrêş. Tu devê dengê xwe hinkî dîsa dikarî zêdekî dengê te kêm e. Ça bige la. Aha çawa yî niha? Aha baş e. Niha baş e. Aha be paş e. Eh, Tamam, tamam. Belê. Yani meqala meqala ew kê dike rewşa rewşa dengbêjiyê îro îro. Belê. Tu çawa dibînî? Yani wek mamoste Kazo got rast e dengbêjî e, Zanistgeheke hemdemî tê, ne ku sa weke îro, weke îro neketî nava dest û piya nizanim çi. Yanî ew kek xwe ji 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 alîma, ji zaneya, ji şaîra, ji ça dibêje yanî bingeha dengbêjî kûraniya wê ji ew kê tên ça dibêjin ew Baweriyê baweriyên Kurda da yanî hîmê dengbêjî ez naxwazim bikevim wan dera lê îro taybet ev ser înternet mînternetê yanî kesekî jiyana xwe de ew kek wî muzîkalî ji tune. Yanî ne kedek ne emegek ne tiştek ne zanebûnek xwe ra dengî wî jî xweş jî dengî wî jî xweş yanî stranekî duda dibêje navê xwe jî danî dengbêj yanî ev tişta ra tu yê çi bêj tu çi bêjî. Belê keko niha ez bêjim ez a qasa kilam dibêjim belkî hinek bi min bikenin. Dengbêjî Estağfurullah. Dengê xweş tenê têrê nake. Tirk divên kontrolsuz guç, guç değildir. Dengê ku quweta meriva quweta kilamê de nebe ew ne deng e. Lê belê dengbêjî jî girêdayî bi deng e. Ku deng tunebe dengbêjî nabe. Edî em navê hinek dengbêja ku dibên heval gelek hevala me rexne dikin. Evan dengbêjê me yê navdarê ku em ji wan hînê kilama bûne. Di qirka wî de çê dike tu dibê qey enstrûmanê çê dike. Wata kilamê evînê dibê, kilamê kuştiya dibê tu dibê qey di nava şer de ye. Kilamê serhildanê dibê tu dibê qey bi xwe jî. Yanî qirtlaxa xwe li kilamê tîne. Lê belê û zanebûn û edebiyata kurdî ku dengbêj re tune be ew deng û ew dengxweşbûn jî têr be. Dengbêj Kekê Kazim xweş tîne ziman ji me rindtir jî wî tiştî zane. Dengbêj wextê civakê de rûnişt gere bizanibe civak çi dixwaze. Belê. Bijî. Wê civakê ça tatmîn dike, ça tîbûna wî dişkêne. Bijî. Belê hinek tişta jî bi ezbere tenê têrê nake. Hinek tişta jî biafirîne. Belê. Edebiyata Kurdî, dayika Kurdî, welatê Kurdistanê geriya be van dengbêjana welatê distirê meriv dibê qey kevir dar û berê Kurdistanê gişkî geriyane. Belê. Kilamekê rehma Xwedê lê be Kabûs Axa heye. Wextê qîre. İşte deng ew e ku diqîre meriv divê qey xwezayê re xeber bide. Yani serê meriv sekine yani tişt wisa tune. E keko bira pir dirêj nebe meriv xiseke qet dawî lê nayê. Yani wek te got gele dengbêj zanibi civat çi dixwazine. Wê çaxê em bêjin mamoste Kazo de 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 zanî yani cemaet çi dixwaz kerem ki kerem ki rahê ji saza xwe kerema xwe. Mamoste Kazo deng Kî? E çima nastirê? Dengî dengî ye. Dengê min tê nizam yê we hinekî wisa parazît tê înternet de çawa ye? Ji înterneta te dengê te baş tê me ya. Min te re nava rojê de got waliyê Wanê re telefon ki gura te dike. Valla internet internet hinekî wisa dengê we parazît tê. Yê min jî wisa bit nexweş e. Na dengê te em dibîn. Baş Dengê te tê. pir xweş tê. Dengê te pir xweş tê. Kekê Kazim. Dengê te pir xweş tê. Ama ez zinde me ama yê we wexta hûn xeber den tê birînê çima eceba? Bawerim interneta te hinekî ne baş e. Baş baş e. Pey baş e. Peki dengê sazê tê? Erê erê erê. Xweş. Erê. Care care. Lêlê dayê marûmê zû be bo dilê min o ji halê dilê min o ditirsiyayên. Minî bala xwe dayê li beriya mîla şebekên serê cotekê bo xeberanê mala nêzir. Di sîtelekê çarçimbir li derê mala bavê min porkurê bi hev re dikeliyayê. Aho! Minî Xwe didayê bûkeke rûbixêlî kolozeke zelama li ser zendan. Wey xaliqo mînanê qulingekê li binê bergê ji hewalê xwe bixete bera xwe bide welatê me serhedê dikir cayê diqêriyay. Ez ê çame bêjê min got lê lê xwe ka bêje ji joxa mala bavê te diçim qewmê çi cîge kirin gazî ku bira ma tu nizanî. Mala bavê min porkurê mala faro û diyo li kora bi şeriyê kolana rizan li bêdera xwînê newala hez heçkê bi tevê mîratê devre şabran û cayê li hewaliyayê. Birê babek ji ber babekê nekişiyan babek ji ber babekê nehejî nezeweceriya mesela qelaca Muhammed kê birê xwe. Benê pênca eba besay ser min a hena min bala xwe day bi awê din. Gulê navî baban bê lo me be dil û kese bê birê min û di reha qolincê da dixuya. Ez ê vegeriya me pêşê min got e lolo bira ka bêje hewalê birê min çîner kora bişêriyên el ber derbê navî baban. Kire gazî ku xwe yê xema birê te pênîn el kora bişêriyê li kola li rezel ber derbê navî baban. Ez ê wisa dizanim mînanê mozekê ser zer. Teze devê xwe ser can û bese dê birînê birê te geriyay. Rizgan axaye Hamid zawaye wey soz xwemînê ji Romya razaye Muhammed Alî bavê qede ji mayna dê xilaye ne yar dijwinyaye Dirorine ye ye ha ye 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 Heca qismet bi Xwedaye. Carê carê carê. Lêlê dayê marûmê zû bû serê min diêşe dilê min ji halê dilê min û ditirsîne. Belome be minî bala xwe dayê li beriya mîna şebekê serê cotekê beranê mala nêsir bi sîtilekê çarçim bi li derê mala bavê min re bi hev re dikelîne ay. Minî bala xwe dayê bû keke rû bi xeylî kola zekê zelaman ser zindan. Mînanê qulingê li binê beriyê li hewalê xwe bi xwe bira xwe de welatê Serhedê ji kezeba dilê xwe da digibira we cayê cayê diqêrîne. Carê carê. Ez ê çûme pêşê min got delala xwe yê ka bêje jo çaxa mala bavê te çi qewimî çi cirîne. Bo bira lew mal min nekin. Derdê biratiyê derdekê gelek zor e bila dar û ber gurê serê çiya nemîne. Mala Farok dibi mala bavê min porkurê di kona bişêriyê kolana rezan ve derbê lewî bava. Li bêdera xwînê bi devê mîratê modolya biran û cayê li hevalîne. Ez ê wegeriya me ser xelaca Muhammed kê birê xwe min got bira û hewalê birê min ji welatê xerîbê li ber derbê navê bava çi û çi neyî. Min ê pêşa eba Besrayê ser mila hila min bala xwe day bi avêtinê gulê lawî baban. Bê nome be dil û keze bê berê xwe min reha qolincê di çeqela çêda didîne. Min got bira û kabê ji hewalê birê min çîne bedrîna goxima birê te pênîne li kore bişêrê kolana rezel bi derbê navî baban. Ez ê wisa dizanim mînanê mozekê ser zer. Teze devê xwe li ser can û cesedê birînê birê yê te digerîne. Rizgana raye Hamid zawaye Weyso ji Quvînê ji Romya razaye Muhammed Alî babê xetê nadiye xeleye ne yar û dijminaye Mîro rîne ye ye ha ye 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 Heca qismet bi Xwedaye. Way tu her hebî. Wey saet xweş. Belê. Saet xweş. Taybet hunermend Azizê Armanc minî, tiştek dilê minî, dibêje. çavê minî. Heta Hunermend Armanc silavê He? wî heye dibêje dibêje mamoste Kazora tenduristiyek baş dixwazim. Ya nizane mamoste Kazo Ezraîl xeberdana gulaş we girtin. Gulaş girtin, em ketin navberê, me heya hev kirin, hac tun ha. Belê. Saeta te xweş be. Deng tê birînê. E dengê te baş tê me Deng tê birînê kerem ke. Bawerim telefona te de problem heye. Bawerim telefona te de problem heye. Belê. Kekê Kêmatî bal min e. Nizanim dengê te baş tê me. Xeberdana min. Belê. Kerem ki dixwazî ema tu ji stranekî bêj bira sar nebe hela belkî înterneta mamoste Kazo hinekî top bike. Erê dor mor tune ema kê ema kê ku derê da ketê yanê. Tu kesî xerîb vire ê xwe em xwe xwe ne yanê. Wele şeve payda dire dirê ra min xewna navê rayê ra sebra min tune bîna min derna Le piştê Evdilê Xwaca peya ê qemer bila ji xêra xwe de resame mama li dewrana dinyayê. Canê canê. Evdilê min la biradil min dayika tere bere nade sira sibê bîne ba êva zozana. Le bira Le li xelşele li nêrya li biskê va berana. Hela çeva derbeke li Evdilê Xaza peya ê qemer da ne kola nîv çevê min û telatê şevê payza dirêjin. Ji êvarê heya li sibê xwina gewez dila bi dila dil li xwe de debûnê veşê girezê sir û kokê va dirara beşerê. Le hay de hay Evdilê mila berxê cerabe payîze ewr û esmana serê xwe dayika te deranî. Li bare murala şewdîna leme leme dîna de kevire wa xwe keleke bi sere min de wanî. Çewa derbeke li Evdilê min ê delalî peyayê qemer dane law. Li şevê payîzê hedûya wî tune ji ber birînê navê royê û ji destê neyara tu carî berxê ji qehrê wanî ro xwedananî beşerê wî. Were haye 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 Wele şeve payîza dirêjin min xevnayê heta nîsabin dewrana dünya derê Evdilê Xan û peyayê qemer tu care zêtirî nav ji dilê dayika wî de nayê beşerê. Hey. Wey saet xweş, saet xweş, saet xweş. Her hebe. Ez bawerim gor gor gotinê gotinbêja yanî gor agahdara ez bawerim mamoste Dilovan jî me temaşe dike ji ber ku dinivîsin dibêjin. Yanî min jî sa min jî hest kir vir. Mamoste Kazo deng tê te? Deng tê min ama deng çima xeberdana we? Ecaba ya min jî wisa. Dengê te baş tê me. Kabse Ama müsaade tê birînê. Ya ecaba dengê min jî tê birînê. Na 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 na. Bata birîn yê bigotana. Ka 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 müsaade hey ez jî stranekî bêjim müsaade hey ya na. Yani hema mêvan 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 hema yani ez yani hema ber mêvan. Min got berf dibare berf wanê. Mêvanê me jî ha. Mêvanê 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 me jî gele hunermendê ezîzane lê civaka min geleke. Lê mixabin înterneta we yan ya min e xirab e. Ê ka wana jî em beşdar bikin ema. Dengê min tê deng. Ses dengê mamoste Kazo bibirim ew derdorê xwe re qise Erê Erdal Erdal Miftekanê xwe pandarê biye Erdal Miftekanê şertî darê biye Êvare roj li xolî baba da dadigere Êvare roj li xolî baba da wergeriya Wele zerkê xwe daye quntarî çiyayê Dego kulê tu bi kulbî bikevî mala serê silikê mislê kalol bilanî Ê li berana beranî pezkûviyayê Êvar da fenanî ticarekî Helebê bikeve nava kerî bezê deştê Ê jê bijbêre berxan û berana gel ta namiya Evdalim evdal Evdalim evdalim siyarim Erê Erdalo Erdal miftekanî şertî wê bi reze Erdalo miftekanî xopan wê bi reze Êvare roj di qolî baba de hat veze Êvare roj di qolî baba de hat veze Wele zerkê xwe daye xêrê bûkê teze Mi got kulê tu bi kulbî bikevî mala senê silikê mislê kalol bilanî. Êvar da qotek modolî bi dest ketine îro pê da serê çiyayê qolî baba me dikujin mêran û egîta derdixin heyfê kevn û teze evdalim evdal evdalim evdalim siyarim. Herê Erdalo Erdal Mürtekanî şertî devê avê Erdalo Mürtekanî xofan devê avê Ê serê silikê beranî kerî beş Ketiye ber kendalê mavê Tivinga desta da barûtê dişewtîne Qoxana paşa davê Weyla kulê tu bi kulbî bikevî Mara serê silikî mislê kalol pegavî Îro pêda serê çiyayê qolî baba mêran û egîta dikujin Cenaze dimînin li ber tavê Hev diqetînin destê bûk û zavê Evdalim evdal Evdalim evdalim siyarim. Serê min dişe dilê min pîre Kesek tune cabek bibe domam re Xazayekî mizgîn ya xêrîban ya Bi gote domamê hat hekîm pîre Xazayekî mizgîn ya xêrîban ya Bi gote domamê hat hekîm pîre Domam xazla bihara me bihate Belekî berfê seriya me hilate Minî destê domama xwe bigirta Li welatê kal û bava bigeriya Minî destê delala xwe bigirta Li welatê kal û bava bigeriya Domamê li domamê şîrînê li domamê delalê li domamê sebram domamê Domamê li domamê şîrînê li domamê delalê li domamê sebram domamê. Domam agrê dilê min didine Yek du yek welatê min rengîn e Domam agrê dilê min didine Yek du yek Kurdistana rengîn e Her kî orta du dila xeber dide Bila Xwedê rih û can jê bistîne Her kî orta du dila xeber dide Bila Xwedê rih û can jê bistîne Domam xazla bihara me bihate Belekî berfê seriya me hilate Minî destê domama xwe bigirta Li welatê kal û bava bigeriya Minî destê delala xwe bigirta Li welatê kal û bava bigeriya Domamê li domamê şîrînê li domamê delalê li domamê sebram domamê Domamê li domamê şîrînê li domamê delalê li domamê sebram domamê Min taybet min tay bibexşînin min dirêj kir bibexşînin bibexşînin min taybet min taybet gotin dilovan jî bernamê dayê min got stranek wî ez stranek wî niha hemî kes distrên wisa wê rojê jî em şahiyekî bûn dîsa lawika distra min got dilovan hela gudark hela gudark doma ma te ketî çi halî Mamoste Kazo Mamoste Kazo Cemidî em ça bikin em înterneta wî kê te re got roja bernama min her derkeve wanê xadê mala te ava ke belê dîsa gelek kesên giranbiha li ba me ne bi me re ne me temaşe dikin em hinek silav milavan wa bikin piştî wê yekekî xenî bira xwe hazir bike stranek xweş va me bibe bibe zozanên Zozanên Tendurekê ne nêzî we ku der bû? Ku der bû nêzî we? Pelandöken, Pelandöken. Wan dera bigerî nivîne. Baran Barî tiştek nivîsî ema gelek dirêj ez ça bikim silavekî bo min bişîne dibêje. Bila roja min bi ronahî bibe silavek bo min nizam çi ha şîrek xas nivîsî spas wî re saeta wî xweş. Kerem baş dem baş gelek mamostê delal hûn her hebin dibêje sla spas. Wezîr Mehmet Can Tepe tişt nenivîsîne. Hozan Rêber ser serê min hatibî. Sibeda me ra dinivîse lê em nikarin em mecel nabînin ki yanê cabekî bidinê Rêber Can de tu ne xerîbî yanê evan her camêrana mêvan in tu jê yê malê yanê Rêber ser serê min hatibî. Em ê dîsa em ê dîsa em ê çend giliya paşê hev ra bêjin Rêber. Spas dikim. Kerem baş ser çavê min hatibe. Şên Türk û Zar xarziyê min ê hêja ser çavê min. Leyla Çildergûş dibêje bînbaşan xêratî temam ew jî me xand. Emer Emerê Emerê Feyzo dengbêjê hêja lawikê dengxweş ser çavê min hatibe. Dengê we dinê bi dibêje her hebî birayê min. Yücel Ekmen saet xweş bê spas. Reşat Tunç kilama Delêl ji apê Xenî dixwazim. Ay her bijî. Kilama Delêl yanî tu hazirî ne yan dengbêjî strana Dewrêşê Evdî ez bawerim ne delal ew wekî din delal kîjan bê. Delal gelek hene. Xenî. Delalê delalê Qerecdaxê gelek in. Evana bo qurban. Na Dewrêşê Dewrêşê Evdî jî çend şaxê wî delal hene bo. Elê elê elê. Çend şaxê wî her bijî. Her bijî. Her bijî. De tu miqamek tu miqamekî Dewrêşê Evdî hela herê kekê xanî piştî wî belkî mamoste mamoste Kazo Belkî me bibe miqamekî yan jî versiyonek Dewrêşê Evdî din. Hevalekî me he eqrebê min e li Almanyayê selama xwe jê re didim herhalde daxwaziya wî ye. Erê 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 Delal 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 oy delal oy delal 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 Hewile daye Rebele cara veyra neşenime Wele ne botime. İra çend û çend roje min tema we derê kone reşe erebî me we rûniştîme Ez soana zade min paşa qîza İbrahim Paşayê milî me. Eger hûne siwala heqiyê min dipirsin ez ê delaliya dewreşe Evdî lawikê zî xwedaye simêla cime wey mêvana. Dele daye rebene la bala xwe bide dele lê dilê hatiye ma la bale min rebene bi mêvanî şeva êvara îne. Wele min delale male radaniye qewatiya wîra hingivê Dêrsimê tamastê bîngolê û şerefdînê. Min û delale malê bi destê hevgir demê gavekê digeriyan nava bajarê Mêrdînê. Ew kesek gul belê ji min re layîq bibîne we şer'a Mihemed ez ê pêşkêşa wî dayînim torima Aliyayê Canyaz dike mehînê. Ew kesê bibêje îro edû layîqî delê nîne ez ê nifirekî lê bikim heta li dinyayê sax be emrê xwe ji heftê 18 salî nebîne rê nivînê wî delay delay. Delal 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 ey mêvana ez bigarî. Saet xweş. Delê dayê rebenê cara beyra çêkirina kela Mêrdînê li pozê zinêrê. Dayim te da tê qibe qiba kevê gozelê nêre. Delêlê ma leyla ji loma sare loma ji mala berjere nizanim loma dikule ji nare nizam ji bizmere yeqîn dikim ji giran ya sere. Hey pebuge cara beyra ez ê koran çevê min da têwe leyra ji giran ya sere. Hela bala xwe bide delalê malê sar be berê xwe dayê çadanê berya jêre. Ez be bûka Xwedê xewê min ya bi çavê min neke zêvarê heya nisibe çavê min reka dele gudarî boy. Şeveka sibê min dî qîzekî cînara kete hundir got lê lê edûlê siba te xêr e. Delalê malê peya bîye li derê konê reşê erebî ew swarê lomanê nêrê. Destê min ser kilasê me de sêv û min baz da pêşiyê. Min got delê lez bi qurbana te me ca gaveke kerem ke peya ve were jêre. Qe ji min re negot lê lê edûlê te xêrê. Min got delê lez tev dilê xwe da nadim bi hemê Mûsênê çîrvanê kewê nêre. Nego erebê te xêr e. Ez tev dilê xwe da nadim bi mala Bazan begê layê pîrê ji mala swêr e nego lê lê wî erebê te xêr e. Min got ez tev dilê xwe da nadim bi Siyahmedê Silîmî birayê qele Hezretê mîrasê Gakûmî li serê qoçê xwe xist avê te binê zinêr e ji min re nego lê lê erebê te xêr e. Min got delê hevkerî pezê mala bavê min beriya jêrîn diçêre hera bala xwe bide zê bi qurbana te bikim heva şemala bavê min pebûge li delavê min sêbînê li beriya jêrê Nego erebê te xêr e. Min got delê lez tev dilê xwe da nadim bi mala Îbrahîm Paşayê milî xwedanê sifre û sinyê di sêr e. Sal doze meyê xwedê qahwê bi distê dihêr e. Hînga serê xwe bilind kir min re got lê lê erebê te xêr e. Min bala xwe dayê madê delêl tale pozê delêlî bilind e. Delê kede heyra xwe û cixarê û êre delal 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 ay delal ay delal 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 wî bêvalo wez bigorî Wele tu delalê dilê min î tu qam û qedûmê çagê min î bi royê daîm bi şevê li xewna min bi royê di xeyalê min î di nava hevalî hogira de daîm tu pirzika ser zar û zimanê min î wey mêvano ez bi gorî bi xêr. Belê. Wey saeta te xweş be. Wey saet xweş. Heta we jî xweş be. Hûn her hebin. Dengê te me ra kerema Xwedê jî te ra. Tu her hebî. Her hebî. Belê dîsa mêvanekî na tevî me bûne ser sera ser çava hatibin xêr hatibin em xêratina wan dikin. Ev nizanim mamoste Kazo çima ciyê xwe nasekine çi problem e mêvanê wî hene wir dibêjin mêvanê min jî hunermend in ê kala wan hunermenda jî bîne meydanê xwedê mala te ava ke. Mamoste Kazo. Dengê me tê yan na? Dengê te disa zayıf bû. Dengê min? Erê hinkî bilind ke siwela rind bû. E çima yani çi problem? Ewa bextê min e carê carê kekê Kazim di cem min de ya. Na dengê min çawa tê? Ana rind e. Hella hella. Mamoste Kazım. Baş e na. Çima tu çima diherî tê tu çima jî Anha deng tê. Erê erê erê. Se mêvanê te te got hunermend in kî ne kala Hûn qerimî. kala bînim Hûn qerimî. kala bînim. Deng nayê. Na deng tê deng Dengê tê te prob anha baş tê. De kerema xwe hela hela Belê. Hela mêvanê te yê hunermend kî ne em em bibînin yanê bejn bala wan kî ne çi ne. Eger stran mitran dibêjin bira hela yek jî mêvana re em miqîm hurmetê dikin da her wext. Hı? Na deng tê birînê ji ber wê tê girtinê. Wala dengê te bê problem tê digijime. Kekê pirsgirêk di telefona Kekê Kazim de ye. Erê, erê. Hela ka stranekî, hela stranekî bêj belkî deng yani ew belkî ew kanal manal hinekî vebin, hinekî vebin. Çi bêjim? Daxwaziya te çi ye? Vallahi tu yani aha. Haho haho dibêjî bile wek tê bêjî ji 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 qudretê tê yanê ew deng yanê perê cinetê tê. Te hema çi got? Baş e hevalekî me lê ew daxwaziyekî wê heye Sîno law dibêje ew ê bêeqil hene ez ê. Na na kavse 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 stranek te hebû te digot ew kes na sê axmaq hene yî herî axmaq Ew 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 ay bijî debêj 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 ewa ewa ge ewa mamoste ew stran gelek kesa dike loma Min got ew stran gelek kesa dike loma. Bi rojekî civakekî de rojekî civakekî ew stran bû yek li wê derê wabû a got xwe ji wan kero yek jî ez im. Gelê haylo edna ay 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 haylo edna ay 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 Mala dosta evînar gidî ay ay mixabina ay ay Dola derwêşe Serhedê tu şahid e ku şîşar ta çar bişkî ê tu dila tu cayir na cebiroy. Cane cane cane. Ez ê nala û wêrana erda bişêriyê lawene tu erda Berxê bigre serê bozê berjê berde Law te wexta bera xwe da welatê xerîbê tu wegeriyanî. Tu were ramûzane ji nava zûng û berê min delalê min nezanê kerem bike. Bila ji welatê xerîbê ji ra ene te kul û derd. Carê carê. Esîno law malê me bar kirin danî ay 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 serazimê ay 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 Aşa cemaeta guhê xwe dine wan gotine gura bêjin wele sê heb ehme ay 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 hatin dinê ay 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 Yekê ew e bi xwe bawer em şevê digere tinê Yek jî ew e dide her wa azawe xwe tu dûnê Ji hemiyan kertir ew e di gundan de zewicî be. Yedî mala xwe barke mîne rex mala bavê jinê. Herî axmaq Yedî ew e. haylo mala dosta mukabil Evî dilê Yanê te tam cî da cemidand. Xadê mala te ava kir. Min te ra got neçe Wanê. Min te ra got neçe Wanê. Kekê Xenî hema tu hema tu qewir sar neke la tiştekî. Erê şansê min e çav kim. Em ê herin ew ê. Em ê herin. Hema. Saet zozanê bilind. De kerem ke. Delele xezay Gel yevalo ez xezalem xeza çay bidale Wez wezege wezege golê xebure golê kurave sale. Wele sala barî çaxa delaliya dilê lawkê xwe tenê bû. Îsa ji pê re kotîne merdê mêra dame nava pencê xwe cêvarê heyanî sibê mîna kundê kor ve dixwarim ha ê xeza ê ha ê xeza ê ha ê xeza ê wa ê xeza. Gelê vala wele ez xezale xezala Kurdistanê wel diçêrem li textê qere yajê li zozanê elemdarê li şerefdînê bîngorê bi çeveka sibêra xwe davêjim me tega çiyayê bilêjarê. Bere bere wele yo kelekera çêrim de tega çayê bilêjarê. Gelê ma doktore xwedê rabra devê bi qal û xemê gerdena xezarê bi keda ez heft sala girtî bi mama li hepsa Ezirganê wayê xeza. Penzirave enî kevere çemeleke bê rû bixwe Cavre bi destê min bigre mêrine textê qere yazê çend rojeka em ê bixwin ava zozanê kanya sînore binê ca ava zilam. Canê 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 canê. Em dora kekê Qasim Jibrêlê dayim şansê wî ez cemil em çap. Strana wî cîkî çawa da ma tam ciyekî ha xençerê dilê min radike ew re da ma. Ew ciyekî exmeqê. İnternet jî xwe ber kazûna gire. Ewan dibê internet jî xwe ber kazûna gire çi hal e? Ew ew ciyê exmeqê sêyemîn dibînê ya ew ciyê exmeqê sêyemîn dibêjî ya wir da ma ha. Belê. Mala min şewtî. Dibêje birayê derwêş me reklam gelek spas dikim gelek spas ez ez ew navê hêjayê ha nivîsî rûsî ez nizanim lê ez xulamê ez xulamê dengbêja me hemiya ra hurmeta min e tiştek xweş nivîsî spas spas kem kem ciyekî mamoste kazo me em wir de devam bikin erê. Zerîm hoş kone digerî kone wê de kone mene ya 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 Kone mene Torine ji kona digerî kona wê de kone mene Tu zibûkê mala Hacî Qero ser bi zêrin enî keverin sûret sorin rû delmene Ramîsan dara dinê da gelekin gelek hene Ramîsanê xî zibûkê mala Hacî Qero dinê zêde ne Wayê felekî Zeviyê min xaka sedale mîrê çiyaya Torunê ko sedalê mîrê çiya Demino keva gozel me milêx milê ev xisib kişiyane zozane jorîn medelê pez kûviya hevra ketin henê gula qirdiya Gundî malîna midî bextê min ra morî mircanê zenda zerqetiya min got ka wê kibarê tu xem neke sibe van çaxa wezê dakevme nava xerc û xerajê gundî jî nar û maliya wayê wayê felekî. Erê zeriyê brawriyê te nekeve geleke biraya ya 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 geleke biraya Torunê brawriyê te nekeve geleke bira Dewezê koma kibar bi revînim xwe bavêjme her çar malê têcira erge bûye xwe bûye erge nebûye ez ê koma kibar bi revînim xwe bavêjme her çar malê cibira wayê hê wayê felekîm Wazibim Diyarbekir rabû cotkar û karker Wazibim Diyarbekir rabû cotkar û karker Min û te bi hev ra bang dikir Yan mirin yan Diyarbekir Yan mirin yan Diyarbekir Her bijî Diyarbekir Min û te bi hev ra bang dikir Yan mirin yan Diyarbekir Yan mirin yan Diyarbekir Her bijî Diyarbekir. Diyarbekir Bozlibanî derdorê wê mêrg û kanî Diyarbekir Bozlibanî derdorê wê mêrg û kanî Min û te bi hev ra soz danî Min û te tev peyman danî Yan mirin yan Diyarbekir Her bijî Diyarbekir Yan mirin yan Diyarbekir Ez şikim. Mêvanê min yek înterneta wî nabe dihere, dihere, dihere carna ji qet nayê. Mêvanek min jî ketî tengasiya îftarê. Ge direvi, ge çayê, ge avê, ge direvi, ge direvi lavaboyê her neyse. Geko. Ha canê. Ana ez ya ewê nîne ya rojiyê nîne ez avê zêde dixwim loma. Ez ya rojiyê nîne. Tirind kî. Av dermanê her tiştî av. Av derman e. Belê hinek kesa hinek tiştê xweş nivîsîne. Em hema wana hema lez û bez bixwînin apê Dengê xwe bilind e, dengê te dîsa nivîsî. Belê belê ez taybet dengê xwe kêm dikim. Yek sanatçî navê xwe nenivîsî kekê Derwêş weşan bi xêr silav ji kekê Xenî re kekê Kazo re gelek spas. Wezîrê Kinyas dibêje her bijî kekê hêja gelek spas tu jî her bijî her bijî kekê hêja belê. Komentara me Emîn Tekman, Hozan Kazo Yekîn fitara xwe venekiribû dibêje. Erê rast e fitara xwe vekiribû ema dîsa dihere çayê qehwê vedixwe. Çayê qehwê vedixwe nayê. Reşat Tunç dibêje Saet xweş mamoste Derwêş spas. Her bijî Derwêşanê. Kekê di makîna mala Hecî Gomo, makîna mala Hecî Mihemed. Gomo laqeba wî bûyî rehmet lê bi mamoste Esker usa strayî. Hinek kese ez sûcdar kirim lê bibaxşînin yanî ez lêborîna xwe dixwazim. Stran orjînala wê usa bû min jî usa xwest. Xand em ê em ê dîsa bêjin hela bi revan mamosteyên hêja stranê xwe yî xweş bêjin. Mamoste Kazo. Can. Tu, tu gelek can bê bela tu gelek sucdarî loma qet nesekin qet nesekine yani. Erê rast e ama dema dest pê dike ew jî diçit em da tirsite çawa. Ya me ra ketî ew ê da yani rika wê internetê çî me ra nizanim yani. Nizanim nizanim Digo, nizanim nizanim. Digo bereketa bereketa her tiştê destê xwe diye lê digo ya girarê mehîrê destê pîrka min e min got çawa? Got hindî dehnê wê xilas be avê ser zêde dike. Ya me jî destê xelqê dane çi ki bo. Belê. Hem stranê em dibêjin wisa tête girtin nîwî tête girtin ama em ê dest be daxwazê hene nû. Bir bun çıkay derdek zorey Bir ruj ciwani dorey Wezil Allah ey mirin hecay Evini bir untunebiya Belê. Ay ay mirin hecay Evini bir untunebiya Wexta mirov bî salî ji bo evîn dinalî. Si saliyê de xwe çê dikê Tayê spê ket jêyê. Wexta emer bo çend salê taze dibe mal xemalê sal çil pencan darewazihayê Ciwaniyê xatir xwestî. Emrê xwe emrê xwe pêbin tu sal bîne. Guh ker dibê çav nabîne. Emir dibe 55 sayê Mabûk tenê bê dost yar. Emrê xweşê san tijî. Evê interneta tem perişan kirin. 65 salê ber dîwarî ha emrê borî. Belê mamoste Kazo. Te dîsa te dîsa em pêrişan kirin, dîsa kilama te nîvî da ma. Dîsa em nîv em nîv rih bûn. Kekî Xanî kerem ke. Dengê xwe bilind ke. Kekî Xanî dengêm tê niha, dengêm tê. Keko zemanê me pir heye, çiqa heye, çend kilama karim bêjim. Tu heta sibê virî, heya paşîva tu virî, heya paşîva. Ez ê daxwaziya birakî min hinkê rehetsiz e jî xortkî gelek heyf e. Belê, tu berî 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 wê ez dixwazim berî wê ez dixwazim tiştek berî wê ez dixwazim tiştek te bipirsim. Hestke kilamekî jê hestke ez ê wiya jê re bêjim. Ez dixwazim tiştek te bipirsim piştî wê kilamê bêjim. Keremdar bî. Peki Xanî te Peywira ji Husên kesî negotiye. Te te rehmetiyê Reso te dît ne sa te xwe dît yanê. Belê. Dikarî hinekî hinekî em bêjin qala Reso bikî hinekî hema hindikekî. Keko erê meriv qala Reso bike pir dirêj e. Yano wexta behsa dengbêjiyê tê kirinê ez Reso tê ber çavê min. Ji min wetrê bila her kes min bibihorîne. Ji min wetrê pîrê dengbêja û mamosteyê dengbêja û şairê dinyayê ji min wetrê ew e. Însanekî mitewazî, bawermend û rehet wextê ku rûdinişt dizanibû civak, cemaet çi dixwaze, însanekî ewqasa hêja, meriv dixwest li kêlekê rûnê sade ji merivan re xeber de meriv dengê wî guhdar bike. Belê. Ez wextê teze çûme cem em zêde dirêj nekin li mêj dikir sibê şeveqê rabû li mêj dikir ez 15 salî bûm. Li ser li mêjê beyt digot beyt. Beyt bêje helê beyt. Kuro Min got Reso min dilê xwe de got. Min got Reso gelo tu çiqas mezin î çavê min de tu jî dizanî tu aqasa mezin î. Yani ez tapmıştım yani. Aqasa nabe. Belê. Kerem ke me wê keserê ve tiştekî bêje hema bi wê kesera dilê xwe ve şêrî. Nexweş e rehetsiz e. Selama xwe zêra dibêjim Xwedê şifayê bide kilamê Egîta hez dike wê kilama wan pir hez dike zêra bêjim. Kerem ke. Weylo weylo ha weylo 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 ax weylo weylo weyla elemay meraray De lêxin bavê bavê min lêxin ca fîdayê mala bi şar û sivê seydo ew lêxin bi nîşanga rabin qûtayê modolya li erdê xin bi şeveka sivê re qol orca qerekilîsêxin Dûrbûna bavê şenda nimûma vêxin ez kerê kemal giran e revê pêxin şûrê va zabita jê bistîn li kopa şewitî li çerxê xin ji bona xwedê ve lêxin Qarşî eskera nebe esker gunene çavê dê bavê wan rê û dirbane serê yuzbaşî û cendirma jê bikin li cercerê xê. Bi şeveka sibê re bigirê li ber qol û ca qere kilîsê defê û dawetê muzîqê jê bistînin têxin eynatê li boriyê xin weylo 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 wî. Weylo weylo weyla nemayê dünyayê Ewî dadayê ribinê cara ve nedayîn bege Kemal nezane digo bajonê pêşiya çar Kurdan e. Heyra were rûnê li serê têlan û têl qiraba secera Kurdan ji te re bixwînim ew ne çar Kurd in ew cerda Seyîdxan û Elîcan e. Li dinyayê zilma we zilmekî giran e, hicûmiyê wan tên ber ser piştê esman e, gulê wana têne berva ji xeyban e, hewariya wan tê melaketê rû li asîman e, şerê wan e mînanî şerê Yezîd û Merwan e, mînanî şerê dewra berê qehreman û dêwan e. Were rûnê li serê têlan û têl qeraba ez bixwînim sûretê têlan e, yek bi yek ji te re bidim medhê mêran e. Rizayê Xalid qesasê serê mêran e teyfû fîrarê siyasetî sar bûye çend sala serê çiya ji qanûna me hemû dizane. Ebdulhemîd şêrê bi gulî girtiye dewsa Elî Can e pesîhayê mihayê mîna peletek ewrê û asîman e Şêxbaran ji ocaxa mala bû bê hejmet xwaze qemê topanê. Feyzullah birayê piçûk e me ra dibîne dewa dewleta Elî Osman e Ebdulbaqî mîna nîtamatîka li ser milan e Îran ji Bastan kende ji Seyîda tu du mane yek Teyfûq û yek Seyîdxan e Seyîdxan ji waciya meran e teyarê mêran e wa her du mêrka caên canê xwe ber welatê xwe ra feda dane Elî û Helo her du birane xwedanê donzdeh bûban e Eliyê Feqî Silê ji diya xwe da bûye nekarê wî nîşan e Serê carê şok dide erdê ji te dikuje pênce canê. Îra engirye ranave dibe heta ez nedim heyfa kuştiyê çayê muşê şêrê bi gulî ka bavê Suleyman e. Weylo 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 ax weylo weylo weyla nemayê mêra ray. Dîdarê digot besê têla rebenê sibê ez bi qazgolê diketim mîla şevekê li me lê da. Şerdekî çêbîye li korta Milazgirê di Mele Mistefê da. Esker nema di wilayeta Romê da. Temam ilşa serderxê mala Bişar û sibê Seydo saet di du nîvê şevê da. Dengê tekbîr û selewatê berxê mala û sibê Seydo torinê mala Hecî Axa dihat di Mele Mistefê di herbê da. Du kê ji devê tivingê va xwe ji me ra derdket mînanî bilqê masiyê di behrê de. Qolordî digot e Teyfîq û Seyîdxan û werin teslîmê min bibin ez ê efiya we derxim ji dergahê Stenbolê de. Ka heyra ji vir here nayê bîra te min diranê te kişand şêrê bi gulî birîndar bû li çayê Kose Daxê de. Şerê dudya min diranê te kişand li textê Qere Yaziyê di çepê de şerê sisya min şer xweşgînê korda Milazgirê Mele Mistefê de Eskerê bavê Mihemed Reşîd Kekê Sulhedîn 35 salê nazikê nazelîne gava çok dide erdê wê acara te ji dinyayê biqelîne tu mervekî xayînî şûnda here efiya te ji min re lazim nîne. Alaya bavê Mihemed Reşîd Kekê Sulhedîn ji xeda şewitî dê wey koranî bi çavê min hate çimkim reîsê wan di nav da nîne. Ew gav min zanîbû feleka me rûsare qeremê bexte me dixapîne weylo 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 weyla êvê bi xerabî dinyayê. Belê. Wey saeta te xweş be, wey saet xweş. Mamoste Kazo. Ka tu ku yî, tu çima xwe vedişêrî? Telefona xwe dîsa bizvirîn wek berê bike, wek berê. Dengê xwe te dadayê ez nikarim vir vekim. Birê min. Ama ew wiha belkî neçe, aniha heta niha dibêje, ew wexta dibêjim diçe. Nizanim çima. Yani wextekî bernama Şemdîn da jî ne te tek distira ew ê ew kewa Şemdîn. Ha dîsa çi xeber da. Hmm. Deng tên ha. Allah Cemidî. Allah. Derkev cardin wer. Belê, kekî Ev kene. can kir. Ka ez ka ez wê yarê de daxwazekî bînim şûnê gelo. Dengê xwe bilind ke. Dengê min tê. Belê. Yanê ya te jî deng nayê te. Ê ça be nizanim. Ev Min can got kir heya ama. mamoste. He? Mamoste Dora Kazo. Aha internetê de problem hebe tam tema wê direve yani mixabin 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 mixabin. Em sar nekin erê. Ah dey lo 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 Wile daye deranê wezê ardahana şewitî biketa maçe mireze Bo makîna mala Hecî Mihemed rabû ber derê ofêsê xar dibeze Ê herçî sere jêr bû li wêrana zozanê olçegê tekirê bê mîratê negirt erdê welgeriya Le birîndar û cinaze birin xana û merkeza lolo Ax dey lolo lolo Ma birîndara zelûla me lolo. Ah dey loloy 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 Wile daye deranê wezê harduhana şewitî biketa ma min jê bi dumanê De xadê îmanê heciyê vê dewrê bistîne îmana xwe dane ser malê dinya lêgê we perane. Bo makîna mala gomo hatiye serê çiyayê vê xadî welgeriyaye dîsa Le birîndar û cinaze erdê mane bê xadî bê xudane lolo Ah dey lolo lolo Ma birîndara zelûla me lolo Ah dey loloy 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 Wile daye deranê min ê bi gota bira li min hata sırası vê li mîrata bangî çiya Le cara îcarê nezê bala xwe didimê ji me teke giran ber derê bavê Mistefê hev ji vîya Le min got bavê Mistefê gula dîwanaye mêrê meclîsaye dengbêjê welataye gire giryan şîratê kombûne dorê Axte ji me tawiye şayê hev ji vîya Ê min nizam bo digo îro di ron û di şevê bavê Mistefê temam bû Le cinazê bavê Mistefê ardihana şewitî hanîne xarziyanê nava komê bi xarziya Wîle daye deranê te çima ji min re nedigo Gula dîwana mêrê meclîsa dengbêjê welata Ah de sevta dengbêja me beriya wî lolo Ah de wî lolo wî lolo Ma birîndara zelûla me lolo Ah dey loloy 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 Wile daye deranê vesmeyê dilê min î kîne kîne Ve serê dilê min î derda girane kula pir birîne Ê balê dixe koşk û serê axaler û beglera dehejîne Ez ê çavê serê xwe bîst gundê xoçevanê digerîne Bê gula dîwana mêrê meclîsa dengbêjê welata Ax de bavê Mistefê qenabîne wî lolo Ax de wî lolo wî lolo Ma birîndara zelûla me lolo Wey tu her hebî. Tu jî her hebî kekê min, tu jî her hebî mamosteyê min î hêja sax bî. Kekê Xenî înterneta mamoste Kazo tamê nadime. Erê wele Kerema bextê xwe me ye ya. kerema xwe gotinê tey dawiyê jî em bigirin û stranekî va jî em em bernama xwe dawî bikin. Lê berî berî Dawiyê herçî kesê ku heta vê saetê me temaşe dikin, guhdarî dikin. Her çar perçê Kurdistanê, metropolê Tirkiyeyê, Ewropayê ez xwe ji teva re dewînim, rêz digirim. Her tiştî her zeman meriv eyn tişt bêje, dîsa jî em ê bêjin. Ez temamî gelê Kurd rica dikim hûn û Xwedê, hûn û baweriya xwe hûn ji hev hez bikin, hûn werin cem hev, hûn bibin yek. Înşallah belkî rokê jî bi çavekî za, bi dilekî şahî em jî bi ser xwe bin welatê xwe biparêzin. Amîn. Dinya em jî bibin örnek. Belê. Amîn. Yani e, berî kilama te, berî strana te jî bêjim gelek spas we bi tehmûl we bi sebir em gudar kirin, temaşe kirin heyanî vê saetê hêviya me man gelek spas. Hefteya tê ez hêvîdar im êdî bê problemên teknîkî hêvîdar im em ê dîsa Dîsa em ê eynî saetê êvara pêncşemê em ê dîsa bi we re bin. Em bêjin bimînin xêr û xweşiyê de. Ser serê me ser çavê me hatibin mêvanê min jî temaşevanên hêja jî. Kerem ki bi strana te ve em dawî bikin. Ax coy oy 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 Ya dege keve mine go Azali go geçini nari no nari Sekini li ber kulege li ber pecere ezel qebese etî kutî dikena devdira dikir guda erî her guda erî Sîng û bere keve min gozele goge çi li zazane min tenê ebu hera min neberde mêla girce kevna konê xwaye dewsa çadira bila sipiya kuba erî Rami sale keve min go dilê goge çi ji min ra bê pol û bê pere bû İsa ji pê ra Malê me tune ra misalê keve min ra kir çarşe bi qîmete giran difiratin bi hezarî Kewa em cevere şevê di payde Tu zenda xwe ye kole eger bide ber serê wî hela em ê wî mirarî kewa em heyna erî heyna erî nuna erî weyna erî nuna erî Ez ê bi xwe.